Roja 21 mehê roja zimane li dinyayê gelek welatên wekî me yên ku zimanê wan di xetereyê de ne vê rojê pîroz dikin. Ji bo ku balê bikişînin ser zimanê xwe, ji bo ku zimanê xwe hinekî din di nav civakê de geş bikin, ji bo vê yekê çalakiyan li dar dixin, em jî li dar dixin. Lê têrê nake. Em gerek ne tenê ji bo rojekê vî tiştî bikin. Em gerek her roj vî tiştî bikin. Çawa em ê vî tiştî bikin? Mesela li bajarên Kurdan, li bajarên me dikançî, dikandar divê bi însanara bi Kurdî xeber bide. Mesela dema însanekî çû bazarê, li wê bazarê eger buhayê tiştekî bi Tirkî, bi Erebî, bi Farsî bipirse tiştekî dine, lê dema bi Kurdî bipirse tiştekî dine. Esas gerek em vê yekê bikin. Em li ku dibin bila bibin, divê em bi Kurdî bipirsin wî tiştî. Her sazî, ha siyasî, ha çandî, ha aborî, ew bikaribin nava xwe de bi Kurdî biaxivin, wê tesîrek çêbe. Bakur û li Tirkiyeyê rewşa Kurdî di rewşek astekî gelekî nizm de ye. Çimaya wê îstatîstîkin. Li Tirkiye, li tamamê Tirkiye salane 70,000 heb pirtûk bi Tirkî çap dibin. 70,000 heb. Yani ji bo 8 milyon însanî 70,000 heb em xala çapa yekem dikin. Em dibêjin li Tirkî 20-25 milyon Kurd hene. Em nizan çixasin lê wisa tê gotin. Par 386 heb pirtûkên bi Kurdî çap bûne. Çapa yekem. Bifikirin 8 milyon însan li ciyekî dijîn 70,000 heb pirtûk çap bûne ku êwan meba wan Millî Eğitim Bakanlığı, Wezareta Perwerdehî bi milyonan pirtûkan çap dike li dibistanan belav dike, em xala wê jî nakin. Em tenê xala piyaseyê dikin. Yên ku pirtûkan wekî roman, helbet, çîrok digirin, dixwînin, nizan çi dikin. 70,000 heb. Lê alî din 25 milyon hene tenê 386 heb. Raqemekî gelekî komîk e yani. Em gerek vê hejmarê derxin 10 qat zêdetirê wê. Yani çawa li Tirkiye 70,000 heb pirtûk çap bûne, 8 milyon, qala 8 milyon û tiştekî dikin. Em jî dibêjin 20 milyon û tiştekî ne Kurd. Yani dike 4 û 1 wê. Wê çaxê herî hindik divê 4 û 1 wê pirtûkên bi Kurdî derkevin. Li vê derê yek ji xala girîng em vî zimanî çawa radigihînin zarokên xwe. Ji ber ku pêşeroj ew bi xwe ne. Şaredarên me, siyasetmedarên me, çi zanim hunermendên me, nivîskarên me, her yek bila ji xwe bipirse, te çi qas bi Kurdî tê axaftin? Zarokê te çi qas bi Kurdî dizane? Yan jî çi qas nizane? Eger loma em hemû di warê xwe de divê vî zimanî bigihînin zarokê xwe jî. Mesela heta îro dibistanên Tirkan destûr nedaye zarokên me Kurdî hîn bibin. Li kuçeyan hinekî însan tirsiyan bi taybetî metropolan bi zarokên xwe em bêjin Kurdî xeber bidin. Lê li mala xwe divê tu biaxivî. Tu li mala xwe zarokê xwe hîn bikî. Ma dewlet tê hundirê mala te dibêje li mal Kurdî xeber nede. Na tiştek wisa tu neye. Çi gotibû? Gotibû em malên xwe bikin dibistanên Kurdî. 20 sal berê. Mesela me kir? Na. Wê çaxê îro gerek em rûnên em vê bifikirin. Me çi nekir? Ev mühim e. Tiştekî din jî meseleya resmiyetê ye. Li Ewropayê ji bo gelên kêmare yên ku nüfusa wan hindik e, peyman hene. Şaredarî li gor wê tevdigerin. Lê Tirkiye ev peyman qebûl nekiriye. Îro meseleya pêvajoyê hê dewam dike. Mesela nîqaşê dewam dike. Esas serê pêşî Türkiye gerek wê zagonê qebûl bike. Wê zagona Yekîtiya Ewropayê qebûl bike ku
Li derê bikar be Kurdî bike be nav dibistanan bike be nav saziyan li her derê bibe meseleya jiyanê. Türkiye kabul bike jî neke jî em gerek ji bo vê yekê tê bikoşin. Mesela şaredariyan anha dest pê kirine meclisên ziman ava dikin. Ew meclis divê tenê bi avakirinê nemînin. Ew meclis bikarbin yek di alî hukukê de zorê li zagonên Tirkiye bikin. Tu zorê nekî ew zagon naguherin. Du divê bikarbin zorê bikin ku nava civakê de, nava gel de Kurdî pêş bikeve. û sisê bi hemû saziyan re di nav organizeyê de kar bikin.